Kirin. Heker em li Bexda bihêz bîn ew neşên vê qedirê li me bikin. Willa li hemû ciha gelek baş e û li xebatê jî gelek gelek baş e. Spas bo pêşmergeyê ku dewrê wan gelekî baş e, tanzîmeka geleka can e, fermandê me gelekî bi rolê xwe rabûne. Destxweşiyê li hemiya dikeyn û pîrozbayê jî dikeyn bo serkeftineka mezin. Peyamet çi ye bo hemû pêşmergekan ke bên deng bidin bo parlemanê Iraq? Pêşmerge teqrîben berev xilasbûnê hemî tên sedê sed. Bes hêviya me ji xelkê me yê medenî ew e çawa pêşmerge ev rû ke kurêt wan, kiçêt wan hatine dengê xwe didin vê rêkûpêkî û vê hemasetê, wisa ewan jî biçine ser sindoqa û dengê xwe bidin. Çi ew hilbijartinek girîng e parlemanê Iraq û pêşmerge mafê xwe diyarî kir? Walayi me zanin weze çawa ye. Eger em bişên bi hêz bên li Bexda ew xwardina mafê ku li tête xwarin bo giştî herêmê û pêşmerge jî beşê şêrî ser pê dikevî. Çunkî pêşmerge ji hemî kesê zêdetir zehmet tê dibênîtin û hemî gava jiyana xwe têxite di mirinê de bo xatira hindê ku Welatê wî parastê bît, xelkê wî parastê bîtin. Lê qedreka mezin tête kirin. Heker em li Bexda bihêz bîn, ew neşên vê qedrê li me bikin. Serê xwe bo malbatê te, kes û karê te diçewînîn û Xwedê sebir û tehemulê bide te me hemiya û îşala dê awatê te wan êne dî, yê te wan şehîda ew ê ku li ser şehîd bûn.